Çarçewa cerdeya, em dikarin li hemberê kêmendambûnê rawestin, Turaman bi hevkariya Komela Melek a Xêrxwaziyê û bi awayekî bêpêşende maratona bazê ya taybet bi kesên kêmendam li bajarê Efrînê li dar xist. Hedefê me ji vê vê sîbaqê ina vê muaqîna têke nav mujteme ina bi sifetkî ne ina muaqîne mirov bi xwe nehesin ina muaqîne îaqa ne îaqeyê cisme îaqa îaqeyê êqil e û hedefê diyê ji vê sîbaqê ina em muhawele kin her însan kî vî tokî muaq muhawelekê bimeşê riyada bike riyada ji gêndira fêde ye û ê siyê em muhawele dikin di nav mujteme de di nav munezemat de ina li vê însanî nenerin ina însankî muaq e. Bi pişikdariyan dûr 50 kesî Cirîde ji diwara Newroz dest pê kir û herwiha şandekî fermî ji Rêveberiya Xweser li vê maratonê beşdar bûn û destxweşiya cirîdvanan kir. Bi rastî yan di vê rewşê em tê de vê zarokina, vê însanina bi hacetê rojik wenan e, karekî hanan e, bibin zanibin na cizikî ji mujteme'an ne însan in zor li ser mujteme'an na bilexes vê rewşê de gerek her sazîk ê bi vê karî re dibe gerek her karekî hana însanî pê re bê. Beşîrê ku berî bi sê meha zewicî bû, li gel hevjîna xwe beşdarî maratonê bû û xwest nameyekî ji kesên saxlam re bişîne û bêje ku her dem vîna jiyanê li hemberê zehmetiyan bi ser dikeve. Ez sê mehê zewicî me û ev jî kulfeta min e. Gerek e vê tiştî ew bizewicin. Dixê sibe dinyê kî vê xweştir dikin. Welaw noga çike zehmet e, te sibe di her kerekî vê çetintir dibe. Tu xweşî sibe tu nexweş bibe, tu çûk tu. Tu ciyo ke tu çûk tu. Qeda çûk kêş taro çûk. Sebeb kêş taro. Hiç ki tek tê bişo. Ez dişuxlim ez û qîs kir ber serfînê ke bixwendin. Min ji ber kir em den şuxlî am em qiçika diêşînin. Çar qiçik me hene. Ê mezin e vayê wan okî bî. İşte dem şuxlî çûlê tê mîn ez têm lêw gijêl tînim dîdinim dibim derve û tînim. Kes enê nedimê kes nike yonînîn dera pîrê nike bi xwe dînê bixwe. Xwestekê me ez dixwazim ez bimeşim. Ekê ez dixwazim dewlet bi sade bişînim. Em pir feqara ne. Ne ji dêk bofkên bê kes tune bişixulê. Tiştî balkêş ew bû ku di vê cirîdê de kesekî binkeftî tune bû lê hemî beşdar weke serkeftiyan hatin xelatkirin. Û tê bibîranîn ku tîmeke bijîşkiyê ya Heyva Sor a Sûrî li meydana Cirîdê beşdar bû da ku desta ewerdanê di rewşên ewerte de bike. Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn.